چێکردنا سابوونا غارê bi awayekî balkêş li Efrînê pêş dikefe. Piştî ku tenê bi awayekî destpêkî dihat çêkirin. Niha zêdetirî 25 kargehên pêşsaziya sabûna غارê li Efrînê tên dîtin. Piraniya wan li nefçeya şera û reco tên belavkirin. مصلحة الصابون جي المواد الأساسية جي خيرات دوري زيتونية حرقي دار الجامع الفرادبة وحرقي دار الجامع جيتي خوستن جدار جماعتي خوستن وطبعا محافظات جديدة جماعتي خوستن لأنه منتجي ما هود بيلكرن هود خوستن دولة أوروبا ده دولة خليج ده دولة تركيا ده Sabîn ji bêrîna avijgehên zeytûnan û hin maddeyên din tê çêkirin. Ji ber ku alavên pêşketî tên bikaranîn, hejmarê karkiran di kargehan da hin dike. û ji ber birînariyan hinek astangî dibin bend. Ji bo kirîna maddeyan her wiha firûtina sabûnê. Diçinin tînin mekbezê jê çûb derdikeve. Çûb jî tînin memelê bêrînê diasirînin bi daxtê û kurîsînê û şewayê bejê derdixin zêtê mitrofê derdikeve. Dîwere tê cema ve derê hellê. موادی ما پرشاتن تی گران تی ریک سر ما قطن ریک تننا و در حاصلی صابین دیشون هم که در حاصلی صابین شاتن ایزوت نور ریکی داره دستی ما دادمینه یعنی موادی ما بتیجی بهایه Têzanî ku parêzgeha Helebê li seranserî cîhanê bi çêkirina sabûna غارê dihat naskirin. Niha piraniya kargehan û karkiran hatine Efrînê. û cureyên herî baş ji sabûnê li bajarê Efrînê derdikefe. نحن بالاساس شغلنا بالصابون غار المعطر Ji serî de karê me çêkirina sabûna غار ya bibihne tevî zeyta xuristiye û pincarê sürüştiye. Karxanaya me ya serekî li Helebê ye. Li ser kêşe û astengiyan jî lê em hîna vî karî berdewam dikin du welatê xwe de û em ê li vir bimînin ta ku em berhemên xwe bigihînin seranserî cîhanê. Hêjayê gotinê bi serkeftina projeyên pêşsaziyê mîna çêkirina sabûna غارê li Efrînê. Derfetên pêşketina pêşsaziyê li herêmê pêş dixe. Her wiha aboriya herêmê baş dike. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.